Şiqên me ev e sal û nîv e yê bi ser ve çûyîn û ya ji qesta hindî em çine mihafizê dibêjinê meşûl pê nîne. Em meşûle vê mişkîlê nîne. Em çîne mehkemê dawa bi çi naçin. Du sê roja 20 dawa pitirê li ser. Du sê roja hate sicin kirin û hate berdan. Eger feqîrekî wekî me bît, sat tizarê têkil ser me bin. Bawer bike em sê heyva jî sicinê naderkevîn. Evî pişta hey û lazime hikmet vê şûlê baxvît. Ev şûle ne yavsana heye. Eger hikmet bû me tiştekê neket, em dê muzahara kein û em dê vê şar'ê tawarî girîn. Em dê girîn heqê me ye û em ê dikirê ve. Lazime heyvê çar wereqa bidete me. Sê çar du sê wereqa jî em ê dine kirêya. Şeş heft wereqa em haliyen em xisarin her heyva ser me ve biçîtin. Gune vê zilmê li me nekin. Eva zilme li me tête kirin. Ey muhafiz, eke te şûlê pê nebît. Pa kê şûle pê heye? Pa tu me tu ne hilbijartî bibiye muhafiz. Heke he em ez jî muhafizim mala xwe. Dê Allah heke ez çi nekim. Bextê me yê li ser Ser hewe lazim e hîn bo me tiştekê bikin. Ev şûle ev şûle neya biçîke sed û tiştek mal yê dikirêya ve lazim e hikmet bo me tiştekê biket. Eger neket em ji dê muzahara kin û dê rêkê girîn û dê şarê tawarê girin û heqê me ye û ew kesê baxvît bila bêt mişkîla me hel ketin. Û memnûn. Wekî diyar ku ev bû cara duê ye hîn vê xirvebûnê encam dan. Cara dî çi çi para hat bigotin? Gelek wede û me dibêjît. Gelek wede li gel me kirîn û xir direw. Wede exîrê jî êkî heyva neh, ev e çarî neh e. Dê ala ne ew sîke û ne ew bazara û ne telefonê di xwe radiket û camêrî pişta hey Xalid Hemko xidanê projey. Ev wede daye me. Û hindekê dibêjinê bînayet ev bînayete îcaze pê ne. Ê baş e îcaze pê nîne. Pa we çawa hêla ev zirre ew ê diyer nîveka sîkê ev îmare bihêne ava kirin. Pa bo çî feqîrekê li bin çiyay dê du laylûna du bera dan te serê te hindî emne çûyê û xirab kir û kire sicna ve bo çî ev zirre du îmare di dilê dihûkê de bo çi hat ava kirin û hewe ne hîn nehatin bigirin Hîn nehatin bêjne ka ve çi bînaya te madem îcaze pê nîne. Îcaze pê hebît pê nebît yê li pêş çavê te ava diket. Em ê li ser bextê hîn hikmetin pişta me ya pewe germe. Diçîne nik midîrê îstîsmarê dibêjte me bira manê meşûle pê nîye ma kî gote he bikirin. Kê gote hewe bikirin. Û kê gote te îcazê bidê û kê gote te başe ma tu muhandizê xwe li ser hemî projanîn proje nîveke mayîne bi rêkê ve. Ma muhandizê te serî ma muhandizê te çî te wêrê farolê de nabêjte te ev proje ma birêve. Ez hêvî ji hikûmeta xwe dikim, Nêçîrvan Barzanî, Qubad Talebanî bila bihêne nav xelkê Duhokê de pisyara ji xelkî bikin ka çi mişkîle hene. Xelkê Duhokê fetisî nav mişkîlê tewe de. Û memnûn spas. Belê wekî diyar ku xelkê van şiqeyan çendîn caran gazindê xwe gehandîne aliyên peywendîdar lê heya niha çi bû nehatiye kirin ku ev bû cara duye jî Ev kese vê xurvebûnê encam didin li Duhokê li wan şuqeyên tawarî. Belê. Belê Ebdulsemed Rêkanî, peyamnêrê NRT rastexwe li Duhokê we legelman.